Merheba temaşevanên me yê hêja û bi rûmet. Hefteyek nû, bernameyek nû û bi mêvanek nû em li pêşberî we ne. Niha jî em li Amedê Hevsela Rengîn in. Mêvanê me çapemeniya azad te bi salayê dixebite. Weke hûn jî zanin ku çapemeniya azad her tim kuştin, binçavkirin û girtin heye. Di ser vî mijarê de jî ji me re çi dibêje û pirsgirêkek çawa mîna jinek rû bi rû dimîne, kerem kin em bi hev re biçin ba mêvanê xwe. Münevver Evel çawa yî? Rewşa te çi ye? Baş em gelek spas çawa yî? Baş im gelek spas dikim. Bi rastî em hevalê xwe nas dikin. Em dixwazin Münevver Karademîr temaşevanên me yê hêja jî bielime. Münevver Karademîr kî ye, çi dike, jiyana wî çawa derbas bûye? Mîna jinek bi pirsgirêkek çawa rû bi rû hatî heta vî emrê xwe? Ez li gundê Mêrdînê yê Artukluyê hatim dinê. Belê. Û li wê derê heta dibistana seretayî min xwend lê ji ber ku piştî dibistana seretayî dibistan tune bû. Belê. Malbata min li gund bû, li gel ku li gund bû. Helbet ji ber ku ez jî zarokeke keç bûm, hinekî derfetê ku ji ber ku ez behsa salê heftê heştêyî dikim. Niha jî zêde te guhertin tune ema hinekî baştir bûye. Îmkanê wan zarokê keç ku biçin li derve ji dervê gund yanî li bajaran bixwînin tune bû. Yanî ew derfet nedidan dihatin astengkirin. Lê ez hinekî piçek dîwarî de bi şans bûm. Malbata min li hember derneket. Ez piştî dibistana seretayî hatim Amedê. Li Amedê min xwendina xwe dewam kir. Tu malbatê bi hev re hatin Amedê? Na, malbata min li gund bû. Birayê min zanîngeh qezenc kiribû li Amedê. Ew jî li Amedê zanîngeha Dîcleyê dixwend. Em tev de xanî hebû. Em tev de bi hev re man. Û bi wî rengî min xwendina xwe berdewam kir. Piştî wê jî piştî wê salên notî de ji ber ku gund hatin valakirin malbata min jî belê em hin kes li bajêr bûn lê hemû têkiliyên me bi gund re girêdayî bûn. Em bêjin di warê aborî de, di warê têkiliyên civakî de girêdana me bi gund re bû. Lê gund hatin valakirin. Ji ber ku hatin valakirin ew ê bandor li ser malbata min jî kir. Ew wê demê me em mecbûr man ji gund derkevin. Wî demê me dema ku gund şewitandin malbata te jî tev bi hev re. Gundê hatin şewitandin hebûn, gundê hatin valakirin hebûn. Gundê ku bi zextan kes mesela ew dikirin digotin li aliyê Mêrdînê mesela cerdevanî ferz dikirin. Kesê ku nedibû cerdevan ji gund dihat derxistin hemû ewkê xwe mesela em bêjin hemû têkiliyê bi gund re dihate qutkirin têkiliya malbatê. Bi wî rengî malbata min jî ji gund hate derxistin. Piştî ku ji gund hatin derxistin Em çûn metropolên Tirkiye, em çûn Stenbolê. Belê. Yani dîsa em çend kes ferdê malbatê ji ber ku li Amed jî navenda Amedê jî mal hebû hem li wê derê têkiliyê me hebûn em çûn dayika min û bavê min jî hatin zarok hebûn malbat em Koçberî kurtasî dibê em çûn Stenbolê. Li wê derê bi Ji bo aborî çûn li Stenbolê ne wisa? Belê yanî hinekî aborî jî bû. Çunkî min got ya serî de mesela têkilî hemû bi gund ve girêdayî bûn. Mesela di warê ewkê de hemû tiştê de wek dibêjin ya mal milk her tişt. Bavê min mirovekî ewk bû. Cot yani bi karê çandinê mijûl dibûn. Ew hatinî hemû ji wê derê. Mesela bêjin perwerde bûna me ew kê me hemû Tev ji xweza dihatin. Hemû ji xwezayê dihatin wî rengê. Yani kesekî ku tu bêjî mesela wisa li aliyê dewletê dixebitî falan bî awayî hat bêjî mûçe falan digirt tu nebû. Wî rengî yê dixwend dixwend yê dixebitî dixebitî. Em jî dihatin me me dixwend piştî ku dibistan betal dibûn em diçûn gund. Bi wî rengî bû beriya ku gund bê valakirin. Piştî wê em çûn Stenbolê. Em çûn Stenbolê li wê derê 16 sal e dikarim bêjim yanî nêzî 16 sal e li wê derê mam. Lê helbet yanî kambaxiyek bû. Hanî dibêjin ya tenê ne ji bo malbata min, tenê ne ji bo xwe ji ber ku hinekî li gorî wan Ferdên malbatan min bi şens jî bûn. Ber ku em malbateke Kurd tewar de mezin bibûn, em bi hestê Kurdî mezin bibûn. Em hinekî me hay ji xwe hebû. Yanî em ji ku hatine em ê biçin ku. Lê hin malbat hebûn dibêjin ya qirkirina spî heye. Yanî rastî jî mesela qirkirina ziman, çandê, qirkirina nasnameyê Bi wê koçberiyê re dest pê kir. Herê zaten tu nota de mêzekî her tim gund şewitandin û Kurda sîstem were dixweste Kurda bişîne metropola ji çanda wê. Ferqeke wan hebû yê Sûriyê ji şer reviyabûn hatibûn lê yên Kurd koçberî li wan hatibû ferzkirin. Mecbûrî em kar. Yanî ji cî û warê xwe yanî hatibûn derxistin û kiribûn orta metrepolan. Ew ke pêdiviya malbatê jî hebû dibê min karek bikirana, tiştek bikirana. Tenê diçûm dixebitîm êvarê dihatim malê. Di wê demê de min jinek nas kir. Jineke ku niha ji bo ku ez bixwazim ez min çawa dest bi. Min jî min ya pirsiyan tu çawa çapemeniya azad nas kirî, çawa derbasê bû, wî demê de çawa te wan nas kir tekilî hat çêkirin, dikarî piçek behsa wan Belê min tekilî xwe Jinek ku ji Amedê min navê wê bihîstibû Halîde Dundar berê girtîgeha Ewkê de jî mabû girtîgeha 12 Îlon girtîgeha Amedê de jî mabû. Ew wan ew jin û li gel wê çend jinan kovar derdixistin. Kovareke ji xwe re digotin jinên Kurd ê femînîst. Wisa komeke biçûk bû. Bi wî awayî têkiliya min bi wê jinê re çêbû. Hinekî me sohbet falan kir. Dûr de ji min re got tu çima nanivîsî? Min jî got te min nenivîsiye yanî ez çawa binivîsim falan filan. Got binivîse Kurdî binivîse. Got me hemûya ji ciyekî dest pê kiriye tu jî dest pê bike. Bi wî awayî min di serî de bi zimanê ku min qet pê perwerde nedîtibû ew nekiribû min bi Kurdî nivîsê. Min bi Kurdî nivîsê çend nivîsên min û hatin weşandin. Belê min eve reval çima tu her tim dixwestî derbasê mesela gelek ajansê me heye bi rastî tu her tim di ê em bêjin Gün TV de di serî dest pê kirî paşê jin ha ew jî jina bû niha Jinevs dîsa ye jina ye çima ajansa jin jina tu dixwestî bixebitî? Taybetî û tiştek hebû yanî. Helbet yanî heye ji ber ku ez jin bûm yanî yanî heger ku ez êşê xwe ez pirsgirêkê xwe nizanibim û nikaribim bînim ziman gelo bi qasî min wê kî bikaribe bîne ziman. Yani ji bo wê min tercîha xwe bi zanebûn kir. Yani bi aliyê jinê dikir. Alî jina ji daha baş fehm dike. Em karin wiya jî bêjin. Yani jin jina daha fehm dike. Jin hem jina daha bêhtir fehm dike. Wekî min gotiye ji xwe min xwest behsa wê bikim. Dema min got hani dema ku min got ez ez ji bo ku mesela tenê jinek dikare jinekê fehm bike. Ji ber ku heman tiştî dijîn. Heman pirsgirêka dijîn, bi heman neheqiyan re rû bi rû tên, bi heman dirûtiya re rû bi rû tên. Jin dikarin ku fehm bikin ku ka pirsgirêkê jinê çi ne û herî zêde ew dikarin bên bînin ziman van pirsgirêkan. Belê, tu dixwazî em bi hev re herin cî xebata te, em binerin çawa dixebitî, xebetek xebatek çawa pêşiya te ye. Kerem kin em bi hev re biçin ajansa Jinefsê. Belê temaşevanên hêja, niha jî em ajansa Jinesê ne. Heval Mineverê piçek behsa karê xwe bike, li vira çi dikin, çawa derbas dibe. Minever heval em guhdar in niha, tu karî piçek behsa karê xwe bikî? Ez li vê derê edîtoriyê dikim, edîtoriya beşa kurdî me. Beşa kurdî dixebitim. Bû çend sal ez li vê derê dixebitim. Çend sal bû Mineverê ve? Tenê li vê derê tenê li Jinnewsê vabû pênc şeş sal ez dixebitim. Pênc sê sal Jinnewsê ne wisa? Jinnewsê me beriya wê jî hebû. Beriya wê jî li min ewkê de dest pê kir çapemeniyê. Gund TV hebû bi biryarnameya di hukmê qanûnê de hate girtin. Me li wê derê dest pê kir, navenda nûçeya me dest pê kir. Piştre derbas ji bo hevala pêşniyar kir gotin ji bo redakte û edîtoriya kurdî rojnama Azadiya Welat Xwerû Kurdî ye. Ez hatim wê derê, li wê derê şeş sal e xebitîm, min hem redaktorî hem jî edîtorî kir. Piştî wê jî kê, piştî bi şeş sala ez hatim derbasî Cinhayê bûm. Ji ber ku pêdivî li Cinhayê jî bi servîsa kurdî, bi edîtorê kurdî hebû, ez derbasî Cinhayê bûm. Lê mixabin Cinha jî bi biryarnameya di hukmê qanûnê de hate girtin. Piştî wê me Şûjin vekir. Piştî Şûjinê, Şûjin jî Piştî weşana xwe heft meha tenê berdewam kir, kar û berdewam bike ew jî dîsa bi biryarina me ya di hukmê qanûnê de bi ew kê hem bi rojeva medya û hem jî dîhaber û hem jî şûjin biryarna me ya di hukmê qanûnê de ku tenê ji bo van her sê weşana derket hatin girtin ji ber ku hatin girtin dîsa eman li valahiyê piştî wê me jin news vekir Eva bû pênc sale zêdetirê jî li Jinnewsê dixebitim. Yani tu hemû kom kî tu çend sal e nava çapemeniya azad de yî? 16 dikeve sala 17 dikarim bibêjim. Yani ji ber wê helbet yani ten hem kar û xebatê kurdî zehmetiyê wê hene ji ber ku kurdî ne zimanekî perwerdê ye. Tu mes tu xwe xwe bi derfetê xwe Tu bi îmkanê xwe em dikarim bibêjim mesela ew kavê zêdetir na hinekî din pêşdetir ketiye hinekî din bi kar û xebatên ku hatin kirin re hinekî din em dikarin hêsantir karê xwe bikin. Helbet hîna jî zehmetî berdewam dikin ji ber ku hîna jî zimanê kurdî ne zimanê fermî ne zimanê perwerdê tu nikarî edîtor peyda bikî kesê ku tên bi îmkanê xwe vî awayî bi xwe xwe Hîn dibin ji derdora xwe hîn dibin. Yanî em dikarin bibêjin em li rojnamê dema me ew kar dikir me rojnameyeke xwerû 12 rûpel bû piştre bû 16 rûpel me xwerû bi kurdî derdixist lê em hemû jî bi kesê ku bi îmkanê xwe bi zimanê malbatê yanî ji malbateke kurdewar hatibûn û li wê derê hatibûn gel hev. Helbet di warê rastnivîsînê de, di warê vegotinê de pirsgirêk derdiket. Em ji hev hîn dibûn. Yanî kesekî ku em jê hîn bibin, tu em ji hev hîn dibûn, me piştgiriya hev dikir. Me her kesê ku ji malbata xwe çi hîn bibû, me bi hev re parve dikir û me bi wî rengî Me nûçeyê xwe pêşkêş dikirin, me rojname wî awayî ew rojname dihat weşandin. Ji ber wê jî kê mirov dikare bibêje ku Azadiya Welat belê niha li Jinewsê me Azadiya Welat weke dibistanekê bû. Lê mixabin ew jî bi heta li wê derê nava şeş sal de heta ez xebitîm çend cara derbarê wê de biryar hat girtin û hate girtin rojname Dihate girtin li gel wan zehmetî û ew kê hem di warê kar û xebatê de hem di warê aborî de li gel xebatên ku me dikirin zext û zoriyê dewletê hebûn. Ji ber rojname bi kurdî bû û rojnameyeke xweser azad bû. Di wî warî de her di bin ewka êrîşa de bû. Her di bin çavan de bû êrîş ser dihatin kirin. Car hebû hevalên me dihatin girtin, dihatin binçavkirin. Bi wî rengî yanî mirov dikare bibêje hem te ji bo karê xwe, kar û xebatê xwe te dimeşand hem jî te bi îktidarê re têkoşîn dida. Bi wî awayî me kar û xebatê xwe bi salan meşandin. Mesela min behsa ew kê kir biryarnameya di hikmê qanûnê de ku Yanî min got çend hemû piranî weşanên çapemeniya azad bûn ên ku hatin girtin. Wekî bêriyayê dîha hebû behsê kir Azadiya Welat, em bêjin Gund TV, ez çi zanim gelek weşan hebûn ê ku niha navê wan tên bîra min. Gelek weşan hem ê ku li Amedê weşan dikirin hem yê li Stenbolê weşan dikirin li gelek bajaran yên ku weşan dikirin hatin Bi biryarname di hikûmê kanûnê de hatin girtin. Ew rojnamegerê ku li wê derê dixebitîn hemû man li valahiyê. Lê tu carî mesela rojnamegerî karekî wisa ye li gel van girtin wan zext û zoriya hemûyan jî me karê xwe berdewam kir. Me tu carî aboneyê xwe em bêjin şopînerê xwe me bêyî ku agahiyekê bigirin nûçeyeke zelal bigirin me ew ji wan me ew jê mehrûm. Nehiştin. Me karê xwe berdan mesela roj hat ji ber ku sazî tune bû, cîh tune bû. Ji xwe ew ka me hinekî jî dirûşma me ew e. Yanî ji me re cî em bêjin war ne ew ke yanî em li ku bin em ê karê xwe bikin. Rastî jî me wisa jî kir em li derve dixebitîn vê demê înternet wisa li her derê înternet tune bû me ku tu pê ji karê xwe bikî mesela ez behsa 2015 16 wan dikim behsa 16 17 ku dikim wextê ku êrîş ser çapemenî azad hate kirin û gelek sazî wê hatin kirin hatin girtin wê demê me ew dikir me li derve me nûçeyê xwe mesela li malê me amade dikirin. Em ji xwe re cihekî digerin, cihekî înternetê hebe ku em nûçeyê xwe ji aboneyê xwe re bişînin. Em ji gel re ragihînin. Bi wî awayî em bavêjin ser sîtê û em ew bikin, em ragihînin. Yani bi awayekî em van nûçeya derdê me tenê ew bû. Carna kompîter mesela ê ku em bêjin li ser masê bûn. Ew ke ew laptop Zêde destê me de nîn bû. Mesela carna yek hebû, carna du du hebû. Mesela em pênc şeş heb heval em benda hev diman. Her kes digot bira ew karê xwe biqedîne ez nûçeya xwe biavêjim ser bi wî awayî. Dem hat mesela bi wî awayî jî me karê xwe kir. Lê me karê xwe her berdewam kir. Wekî min got ji xwe min behsa wan kir yên ku hatin girtin. Ev her çend ku wan digirt me dîsa yekê din vedikir. Em jin ha hate girtin me jin nefs vekir. Jin nefs hate girtin me Şûjin pardon. Şûjin hate girtin me jin nefs vekir. Yani bi rastî jî. Rastî jî yani tenê nav ne girîng e yani armanc kar û xebata agahiyên rast ji gel re ragihandin e. Armanceke me yê bi vî rengî heye û weke ji ber ku em ajansa jinê ne jî bi taybetî me xwest ku em Dwarê jinê de ragihîn. Em nûçeyê xwe dwarê jinê de çêbikin. Em zext û zoriyê ku li jinan tên kirin vebêjin. Em pirsgirêkên jinan bînin ziman. Em bibin dengê jinan, bibin dengê zarokan, zarokê ku bi zext û zoriyê re, ku bi tundiyê re rû bi rû dimînin, ku tên çewisandin. Me xwest em bibin dengê wan û ji bo wê jî Yanî her me hewl da me xwest ku em karê xwe herî baş bi rêk û pêk bikin. Zimanê çapemeniyê ve zimanê dema ku esas vê mere hinekî behsa bi giştî jî behsa rojnamegeriyê bike, behsa rewşa çapemeniyê bike. Çapemeniya alîgir wextê ku karê xwe dike ez wê derê de dema behsa jinê dike bi awayekî din dike. Me xwest Em vî zimanê ku di çapemeniyê de bi taybetî jî em weke ajansa jinê, weke rojnamegerên jin me xwest ku em jê wêdetir em bêtir em vî zimanê ku di çapemeniyê de ji bo jina tê bikaranîn biguherînin Dengê jina bibe. Bibin dengê jina bi her awayî û ew hişmendiya mêr ku derdikeve holê di dema pêşkêşkirina nûçeyê jinan de dema ji bo jiyana jinan ku tê kirin Em wê biguherin, em wî zimanî biguherin bi nûçeyê ku em çêdikin, bi tiştê ku em radigihînin re em bêtir bibin dengê jinan, bibin dengê zarokan, bibin dengê bindestan yanî bibin û bibin dengê jinên kurd û hemû jinên cîhanê ku hemû jinên ku bi zext û zoriyê re bi rû bi rû tên. Belê, min e bereva ji bo tevlî bernameyên bû em gelek spas dikin, em kêfxweş bûn dîsa. Em peyama te ya dawî jî bigirin niha. Ez jî gelek kêfxweş bûm. Wekî ku me serî de jî behsê kir, rojnamegerî hezkirin divê û Di hemberî zext û zoriya têkoşîn tê wê wateyê. Bi vê hişmendiyê heta ku em bikaribin û hêza me hebe, ez ji bo xwe jî bibêjim, em ê ji bo ku bibin dengê civakê, ji bo ku em bibin dengê bindestan, ji bo ku em bi taybetî em bibin dengê jinan, jinên ku dengê wan nayê bihîstin, em ê karê xwe berdewam bikin. Erê spas dikim. Belê temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameyan xwe. Weke hûn jî zanin ku bi rastî hem jin hem jî çapemenî azad her tim hişmendiya sîstemê jî hişmendiya mêr jî em zanin ku dixwazin bindest be û dengê gel, rengê gel. Naxwazin bibînin. Lê feqet rojnameger jî çapemeniya azad jî em karin bêjin her tim ber xwe didin û wê her tim jî wisa be. Heta bernameyek dinê bimînin xêrê xweşî de bi xatirê we dem baş.